Ev şofêrên niha li pişt min têne dîtin beşek in ji wan şofêrên teksiyan ku li bajarê Dihukê bê beramber kar dikin an ku welatiyan tînûn bin bê beramber. Me dibêtin em zêdetir zanyariyan ji wan werbigrîn ka ew di vê rojê de ewana dibêtin çi pêşkêşî welatiyên parêzgeha Dihukê bikin belê Demê te baş bîtin bêjîn hewa divêtin hîn çi bikin di vê rojê de ku îro roja ji dayikbûna pêxemberî ye. Em ewlan gelek gelek bi xêr hatina we dikin. Teqrîben saet heştî ez ez yê derketîme ferê bes bo firavînê nivêjê tênayeke wekî dî berdewam ez digeriyim. Her camêrekî li gel min sar bidin bê beramber ez dîn mobem her cihê wî bivêtin. Me hinda zêr teksî xwe hazir kiriye me gotiye em dê vê rojê harîkariya xelkê kîn. Çimku rojeka pîroz e ji dayîbûna pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem. Çi tê danîne heker mirov harîkariya miletê xwe bikir bê beramber. Em salê xirê şûlkî nebin bila rojek tê nebit mirov harîkariya xelkekê bikir. Ev şofêre jî dibêjîtin li demjimêr heftê spêdê derketîme û bê beramber kar dikim ta îşev di xizmeta welatiyan de me. Welatî jî zêde barî destxweşiya wan e ji bo van şofêrên teksiyan. Daxwazê ji berpirsên herêmê jî dikin çav li hejaran bikin. Rojeka gelek pîroz e li dev me. Me divêt ev vê rojê de em xizmeta hewlatiyê xwe bikin bo xizmeta veguhastina wan a bê beramber. Me fer dît em gelek heval me xwe kiriye êk me ev roje destnîşan kir em hevalê xwe bînin û bibein xelkê xwe yê Duhokê bînin û bibein bê beramber. Rastî çi bû nayête gotin rojeka wisa û bû serwerê me hera hera ji destê me bêt em bikîn ya kêm e. Rastî bila hindî berfirehtir lê bêt baştir e û xelkekî me yê pêdivî ye. Digel hatina roja Pêxemberê Îslamê li bajarê Duhok jî pitir ji deh şofêrên teksiyan di vê rojê de bi bê beramber kar dikin ji bo veguhastina welatiyan. Welatî jî vê rojê bi rojeka mezin dibînin û bi karê van şofêran jî dilxweş dibin. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.